Xalid Cebir parêzer û mafnas ji Hesekê li gel min e. Kek Xalid dem baş bi xêr hatî. Me niha behsa mijarekê dikir bi rastî gelekî girîng e yanî min got behs nebûye. Ew DAIŞiyên ku li wê derê ne û nasnameyên wan ji wan hatine standin yanî ew ji hemwelatîbûnê avêtine. Çarenivîsa wan dibe çi yanî ew kî ne niha li wir? Hemwelatiyên kîjan welatiyê dibin? Belê dema wan xweş be kak Dilbixwîn. Yanî rastî di gelek cara jî me ev reng dît jî rastî. Gelek welat jî yanî xwe ji hemwelatiyê xwe yî ku tevlî DAIŞ'ê bûn, tevlî rêxistina teror ya DAIŞ'ê bûn, ew nasnameya xwe jê dikişînin yanî. Rastî yanî ev jî di warê mafê mirova de qet nayê qebûlkirin jî. Em heya çendî jî bêjin yanî ev jî rêxistinekî terorane ye lê erka wê dewletê ye ku nasnameya xwe ji tu hemwelatiyê xwe negire, berê wê bikişîne li welatê xwe wê dadgeh bike yanî. Ev reng yanî ev welatê bi vî karî radibin yanî belkî li Amerîka jî cara yekemîn ku ev çêbû ku nasnameya xwe ji hemwelatiyekê xwe kişandin. Rastî yanî ev jî dikeve warê xerabûna mafê mirova de jî. Qet yanî tu qanûn yanî evê nade tu dewletê ku îro nasnameya xwe bikişîne dibê dadgeh bibe li ber dadgehên wî welatî Paş re ku yanî dadgehê wî welatî jî çi biryarê bide ew e. Rastî yanî ev e jî em bêjin jî ev welat jî revandineke ji erkê xwe yê qanûnî, ji erkê xwe yê qanûnî jî û ji ê exlaqî jî ev revandin jî dikeve warekî xerab ji mafê mirova dijî. Çendî jî em bêjin ev rêxistina tîrorane ye ji ber qanûnekî navdewletî heye û qet yanî ku ev welat bi vî karî û yanî bi vî rengî nêzî hemwelatiyê xwe bibin. Zaten yanî ew hemwelatiyê wan welatan e, wan yanî xwedî nasname ne di wan welatan de, nasin di wan welatan de, ew heger dadgeh bibin li hemberî dadgehê wan welatan, ew ê çaxê wela dikarin nasnameyê xwe bişînin, bikin. Yanî heger biyanî bin û nasnameya wî welatî girtibin jî di bin qanûna wî welatî jî dikarin nasnameya xwe bikişînin. Lê ana bi vî ew ji derveyî welatê xwe ne qet nabe û yanî yanî derbasbûnekê ji qanûnê ye. Belê. Tiştekî din kek Xalid yanî meselen tu ji nêzîk ve vê meseleya çekdarên DAIŞ'ê yan jî girtiyên DAIŞ'ê yên ku li Rojava ne dişopînî. Piraniya wan dixwazin vegerin welatê xwe yan jî dixwazin bimînin? Rastî yanî hene jî ê dixwazin vegerin welatê xwe yanî bes yanî li vê deka pirsgirêkek heye kak Dilbixwîn. Ew malbatên girtiyê DAIŞ'ê ne. Rastî nêzî 15,000 girtiyê DAIŞ'ê di zindana de hene, di zindanê Rêveberiya Xweser de. Ew hîna nehatine dadgehkirin. Ev malbat jî hên girêdana wan bi wan kesên DAIŞ'ê yê teroristane hene. Ev girêdanek jî pirsgirêkekî derdixîne holê. Heya anha jî asta navdewletî wekî erkekî xwe qanûnî û exlaqî qet nedîtiye. Bi deha bangê Rêveberiya Xweser hebû ku dadgehekî navdewletî li ser xaka Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava bike û van girtiyên DAIŞ'ê jî radestî wan dadgeha bike. Lê mixabin yanî binketinekî di qada navdewletî de bû di merhela qonaxa piştî rêzgarkirina Baxozê yanî binketinekî navdewletî ev e em ê binav bikin. Ji ber heya anha nikarîbûn ev dosya tevî çareser bikirana. Heger ev welatî ji. Belê. Înternet çû ji Hesekê parêzer û mafnas Xalid Cebir li gel min e. Derhênerê min dibêje kehrebe qut bûye li wê derê. Lê bi her hal tiştê girîng bêguman ew in ku dibêje birêz Xalid Cebir dibêje ku ne heqê wan welatan e ku mafê welatîbûnê ji wan hemwelatiyên xwe bistîne yan ji wan welatiyên xwe bistînin Pêşiyê bibin cem xwe, mehkeme bikin, piştî dadgehê bira biryarê bistînin.